Hûn bi xêr hatin. Têkîldarî vê gelo pêşketinek heye? Çima koçberên Efrînê nikarin li cih û warê xwe vegerin hîna? Tu sax bê, şev baş û silav û rêzê me ji bo we ji bo temeşvanên hêja. Bi rastî jî ev sala bihurî 2024 wek ir û wek vê kêliyê miletê me yî Efrînê, koçberên Efrînê li Şehbayê, ew miletê Efrînê bi hev re, miletê Şehbayê bi hev re wek vê kêliyan di di nav retlê de bûn li ber rewşa hewayî, li ber serma û seqma ku heyî, li hemberî metirsîna ji destê çeteyên ku heyî ji ber ku ew bajar bi giştî jî hat tewqandin di wê kêliyê de di wê demê de. Belkî we hevdîtin bi pir welatiyan re û miletê me yî Şehba re, miletê Efrînê re çêkir, belkî ew tişt nirxandin jî. Di wê kêliyê de ew metirsîna ku jiyan kirine, ew tirsa ku dîne û heyanî ku derbasî em bêjin heremên Bakur û Rojhilatî Sûriyeyê bi taybet jî heremên em bêjin yê Rêveberiya Xweser heyanî ku milet gîşt bi derê. Bi rastî bi êş û êşkenceyekî pir mezin. Dema ku miletê Sûriyeyê kêfxweş bîbû ku hêdî hêdî ev di wê demê de zatir hilneweşîbîn rejîma faşîst piştî wê çend rojan derbas bîn êdî weke mîna înqîlabekî bî esil de bi taybet. Ew kêfxweşiya xwe her kesî nîşan dan di dema ku miletê Efrînê di êşa xwe ya cara duyemîn êşa kûrtir birîna xwe yê ku carekî din hat pişkavandin ku jiyan dikir. Dema ku ew rewşa ku di hundir Şehbayê de ku jiyan kirî di wê kêliyên dawî de wek di vê demê niha de salik jî ser wê re derbas bûya. Belkim êş hîn girantir bî zêdetir bî dema ku ji Efrînê bi dûr ket. Dema ku bi bi awayekî bi rewşekî ku ku ne xeyala wî ew bû. Dema ku di zerf û şertên herî zehmet de di hundir Şehbayê de ku jiyan dikirin û di dûrpêçiya di hundir Şehbayê de di milikî çete bî milikî hikûmeta Şamê firqa çarê bû. Di wê rewşê de ku jiyan dikirin her tişt tehemûl dikirin ji bo rûmeta xwe, ji bo vegerekî Efrînê ewle, ji bo ku bi rûmet vegerin ser axa xwe, ji bo ku xwedî li şehîdên xwe ku bi derkevin, ji ber ku heya wê kêlê jî her ku hêza rizgariya Efrînê di nav liv û tevgerê de bû di qonaxa duyemîn de ji berxwedana serdemê lê di wê demê de me dît ku bi rewşekî pir zor û zehmet ev milet ku dema bervê xwe da milê em bêjin heremên Firatê û heyanî milê Cizîrê jî ew qasa însanên ku jiyanê xwe ji dest dan, însanên ku bi temen mezin, yên ku ji tirsa re yên ku ji serm û seqmayê guheyî re yan zarokên biçûk jiyanê xwe standin. Belkim em derbasî nav milet jî bîn Pir kesî gotin çawa ku zarokê xwe hêştine, çawa ku bavê xwe, dayê xwe bi rê de çawa ku wefat kirine, çûne ser dilovaniya xwe, di milekî din de yên ku hatine qetilkirin. Yanê ew derketina ji Şehba pir bi êş bî. Belkî me bedelên giran jî me dan di wê demê de. Ew qisa însanên me jî qetil jî kirin, hevalên me şehîd jî ketin. Lê em dixwazin tiştekî bêjin, ji ber pêlanê dijmin ji wê meztir bû. Di wê demê de rêveberiya me li vi derê, hêza Qesedê ku li vi derê di nav liv û tevgerê de bû. Di vê kêlîna de, di wek vê serdemê niha de ew di nav liv û tevgerekê de bûn. Metirsiya wan û dilê wan li ser gel bû, ji me bêtir belkim em di nav wê rewşê ew qisa xeter de bûn, lê ji me bêtir ew di nav liv û tevgerekê de bûn, her nesekinîna ji bo ku vê miletî Ku bigihînin cihekî aram û ku ji bo ku ji nav wê çeten murtezeqeyê ku heyî di wê bajarê de ji nav wan xilas bike, ji ber heqda wan li hember vê miletiyê heye, heqda wan li hember hêza rizgariya Efrînê heye. Hêza rizgariya Efrîn ew zaroka wê gelî bîn. Dixwestin întîqama wê bikin. Ew qasa çalakiyên pê re bîne, ew qasa qetîlên wan ku çê bîne, dixwestin li hemberî wê Heyfa xwe jî vedin di milikî de û zatir hesab jî jê netê xwestin. Rewşekî awarte ye jî, murtezeqe ye jî, merceîyê wan jî neyê xiyankirin. Li ser vê esasê ew nîzîketî hebî. Belkêm heger ku em ne miletkî rêxistinkirî bana, em ne xwedî hêzekî wek Qesedê bana, yanê ew komkujiya li hundir em bêjin li nav Elewiyê de li Sahilê, ew komkujiya ku di hundir em bêjin li Cebelê Dirizya, li nav Dirizya de ku çêkirine, Destpêkê ji Şehba de dixwestin ku dest pê bikin û pê diherin. Ew her dema ku Efrîn dagir kirin ji ber ku wir felsefek hatibû rûşkirin, felsefa seroketiyê ji ber ku miletkî rêxistin kiribî, carekî din jî ji ber ku miletekî ew qisa qehreman e, xwedî bihêz e, xwedî miletekî berxwedêr e. Li ser wê esasê xwestin ku wê întîqamê bikin. Lê bi rastî jî dema ku em ji Şehba derketine heya roja din jî heya roja din ew milet wisa di retlê de sekinî heya biryara derketinê hat. Bi awayekî ewle çawa ku derkevin ew xwe însanê me jî belkêm dîsa jî destdirêjî ser çêbîna lê ne wek ku wan dixwast bû bi êş bû derketina wir lê wan dixwast ku hîn bêtir jî. Dixwestin ku vê miletî teng bikin û asteng jî bikin. Derbasbîna wan heyanî Reqayê jî bi rê de dema ku milet ku bi derket em bêjin ewqasa însanên me girtin jî belkim di milê em bêjin bi taybet ew çeteyên ku hene em sibê dema ku destpêka sibê bî roja di dîmihê me dî ewqasa fesaîl di nav me de belav bîne ji saet heştê sibê de Her kesik bi rengê xwe belkim Hemzet bîn jî Emşet bîn jî pir navin cida bîn jî milet miletê ku ew qasa ji hêvar de ew ew qasa westîne ew qasa êş ew qasa metirsî ew qasa astengî li hemberî wê jî tune ye ez dixwazim vê bipirsim yanî belê ser wan re salek derbas bû rejîmek rûxiya Peyman hatin çêkirin. Niha rewşa dawî çi ye? Ji bo vegerê li pêşiyê çi asteng hene? Têkildarî vê çi agahî li ber destê we hene? Belê. Yanê ew milet ez dixwazim vê jî bînim ziman. Belkim her jî em tîminin ziman carekê din jî ez ê bînim ziman. Ew milet ew mirinê bi hev re bîn dema ku ji Şehba derketine. Yanê bi di peyva mirov kanê ku bînê ziman lê êşa wê ew qisa ku xiyan dike çiqasa Ku mezin e. Rewşa dawiyê belkim em dizanin ew peymana dihî Azarê û kêlekî wê ya yekê Nîsanê ji bûyî ew îtîfaqa di hundir Şêx Mexsûdê de jî ew berdewamiya îtîfaqiya dihî Azarê dibê ku ew îtîfaq zatir berdewam bê pêk were jî. Lê heya vê kêliyê jî em dibînin çiqasa gav ku di milê Qesedê de di milê Rêveberiya Xweser de ku Pêk hatine, komîteyê ku hatine avakirin, liv û tevger û kar û xebatê ku hatî kirin, lê em dibînin di milî hikûmeta Şamê de heya vê kêliyê giranîk heye. Ew liv û tevgerê wan pir giran e. Ema niha herî dawî jî ji bo vegerê amadekeriyek heye. Lê li bendê ne. Ev îhsaa ku hatî çêkirin, civîna ji gel re hatî çêkirin, bi dengê gel, bi xwestekê gel Dibê ku ew hevpeyman zatir ku berdewam jî bibin. Li kêlek wê ev komîteyê me zatir di nav têkiliyê de ne. Lê çiqasa ev hikûmeta Şamê ku kanibe vê peymanê pêk bîne ya pêk nîne. Heta niha em dibînin ew di milî pêkanîna peymanê de heya niha ew qisa gavin cidî di milî hikûmeta Şamê de me nedîtine. Belkî me dî jî berî bi demekê digotin ew peyman pêk çû jî lê carekî din jî me dî Dema ew êrişa li ser Şêx Mexsûd û Işrefiyê jî rewşekî çawa ku jiyan kir miletê Şêx Mexsûd, miletê Işrefiyê jî ew kela berxwedanê ku her ku rastî êş û êşkenceya ew jî hatine. Çawa ku mîna Efrînê eynî wir jî ji destpêka şoreşê de heya vê kêliyê. Lê me dî bersîfikî çawa ew miletekî bi rêxistinkê bersîfikî çawa dan çeta. Lê carekî din em dibînin hinekî aramî çêbî lê heya vê kêliyê jî em dibînin ev rêyên girtî, Ev gavên ji milê wan de yan jî em bêjin tiştekî cidî ku pêk bînin ji bo vegerê heya niha ew lewaziyê ku di wî derê de ye lê amadeyên di milê me de bi taybet ew peymana wan yan rûniştina wan herî dawiyê ji bo ku ev milet ku vegerê bi damanat derbasî hindir Efrînê be li ser vê esasê niha liv û tevgerekî me wisa tê çêkirin. Meclisên me her li ser wê esasê kar dikin di nav milet de ne civîn tên lidarxistin belkî hiro civînek li Hesekê jî hat lidarxistin. Û li her derê jî civîn hene ji gel re, ji rêveberên gel re civîn tên lidarxistin, rewşa dawî jî tê nirxandin. Bi taybet jî ev destkeftên ku bi dest vê gelî de ku çawa ku ev gel vegerê Efrînê bi awayekî ewle, bi îrade, bi damanat û bi heq û bi hiqûq ku derbasî hindir bajarên xwe bibin. Belkî me hûnî ziman jî destpêkê çawa di rûxandina dewleta Sûriyê de Dema ku miletê Sûriyê şahiya xwe derbas dikir, nizanîn ku rewşa Sûriyê ê ber vî çi herê, ne ewlewiya Sûriyê ku heya niha ku tê de jiyan dike, lê kêfxweşiya xwe nîşan didan, piranî vegerîn bajaran xwe miletên muhafazayên Sûriyê din, lê miletê Efrînê, Girê Spî em bêjin û Serî Kaniyê heya vê kêliyê jî hîn ev milet venegeriye. Heya vê kêliyê hewldan jî hene ji milê Rêveberiya Xweser de, di milê meclisa me ya meclisa ya koçberên Efrînê Heya vê kêlê jî hewldan heye li ser esasekî vegerê, xwesteka milet jî bi dengê gel em dibêjin, em vegerin, ev vegerekî ewle bê, bi rûmet bê, ku vegerin ser axê xwe, ser cih û warê xwe. Baş, baş e Muşîra Mele Reşîd Hevseroka Meclisa Gelan a Efrînê em spasiya we dikin û tevlî biltena me bûn û we bersina pirsê. Sax be spas dikim.